Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, çaniyê ser deriyê pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin gel zaroka, gel genca, gel afreta, gel heval û donemiran. Pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin baştirîn nimûneyê rewştî û serê deriyê bû digel her kesekî û serê deriyeke taybet û ciwan dikir. Bo nimûne digel zarokan. Baştirîn serê derî digel zarokan ya kirî û pîte bi kar û barên wan dida. Eger xeletiyek jî bikiriba bê tundûtêjî xeletiya wan nîşa da. Eger karekê baş û ciwan jî kiriba dest destê xwe bi serî danî te xwarê û dua biket. Pêxember me silavên Xwedê li ser bin carekê destnivêja xwe bo avê dişişt. Mehmûd bin Rebî û zarokeke 5 salî hatine dev pêxemberê me. Pêxemberê me jî silav li ser bin av kire devê xwe da û reşande ser navçavên wî zarokî piyarî. Eger em bên serêderî wê digel gencan ya çawa bî? Baştirîn serêderî digel gencan ya kirî û pîte bi kar û barên wan dida. Çunkî genc bara piter digel tiştê nî dikarîgerin û kartêkirin lê dibît. Her wisa gencan jî dewreke mezin hebû ku li dor pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin kom dibûn û berevanî jê dikir. Her wisa pêxemberê me jî silavên Xwedê li ser bin Girîngiyeke taybet da çavdêriya gencan û perwerdekirina wan û berhevkirina wan bû berpirsê mezin. Ebû Humeysa dibêjît, Min rojekê civanek da bû pêxemberî li cihekê. Wê rojê ez neçûm û roja dîv da. Roja paştir ez çûme nêkê û pêxemberî silavên Xwedê li ser min got, Law te ez zehmet im ev ê sê roje ez li vêrê. Eger em bên serê deriya wî digel afiretê ya çawa bî? Wesiyet ya bi zelamê wê kirî Ku ciwan serê deriyê digel biket û xwe jê tûre neket. Pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin li demê heca xatir xwestinê dengekê bilind gote hemî kesayê wê rê amade bû ji reş û spî û zengîn û hejar û biçîk û mezin. Got tê serê ciwan serê deriyê digel afiretê bikin, ciwanî serê deriyê digel afiretan bikin. Rojekê ji rojan komek afiretan hatine dev hevjînê pêxemberî Got, Gazanda ji hevjînên xwe dikir û pêxemberî silavên Xwedê ser bin demê zanî gaz kire xelkî û gotê, Komek afiretan hate def mala Muhemmedî û gazanda ji hevjînên xwe dikirin. Ew ne ji baştirîn e ye, anku yê baş bît bo xezana xwe ew ji baştirîn e. Pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin got, Baştirînê hewa baştirînê hewa ye bo xezana xwe û ez baştirînê hewa me bo xezana xwe. Eger em bên serê deriyê wî digel hevalan ya çawa bî? Rêkeke ciwan û şêwazekî ciwan serê derî digel hevalên xwe dikir û medh û pesnên wan dikir û nasnav bû danan. Ebû Hureyre razîbûna Xwedê li ser bî dibêjît, Pisyar ji pêxemberî silavên Xwedê li ser min hate kirîn, kî ji hemî kesan pitir û bextewertir e ji roja roja qiyametê li dîwana te. Pêxember silavên Xwedê li ser min got, Min ev hizire dikir kes berî te pisyara vê fermûdê ji min neket ji ber rijdiya te li ser fermûda. Baştirîn kes ew ê ji roja qiyametê li dîwana min rîn te xwarê ew ê bi dil û derûnekê zelal û şoyekê ciwan bîşt La îlahe îllallah. Eger em vên serê deriyê digel pîrodan emrin ya çawa bî? Serê deriyê ku ciwan digel pîrodan emrin dikir. Pêxemberê dilovaniya pêşeng bû di vî biyavî de û çavdîriya dan emran dikir bi çi ayîn bin, çi regez bin yan çi reng bin. Îslam çavdîriya dan emran dî hindê naket ku bêjît me ev e ne bisilman e yan xêr tiştê dî. Îslamê daxwaziya li her kesekê kirî ku rêzê li dan emran bigirît. Enesê kurê Malikê razîbûna Xwedê li ser bît dibêjît, Pêxemberê silavê Xwedê li ser bin got, Her gencekê rêzê li dan emrekê bigirî ji ber ciyê wî, bêguman dê Xwedê yekê rizqê wî ket ku rêzê lê bigirî demê pê dibît. Ev e divêt em çavfilêkirinê li pêxemberê xwe bikin şêwazê serêderîkirina digel her kesekî. Welhemdulillah Rabbil Alemin.